Piştî mana wan a bi salan li navçeyê, herî dawî bi biryara Cîgirê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê biryara rakirina parzûngeh û benderên sotemeniyê li ser sînorê Silêmaniyê hat dan. Welatiyekî wê deverê ye ji Nûçe TV re behsa wê yekê dike ku ji ber hebûna van parzûngeh û benderan tûşî nexweşiyê bûye û ew qurbaniyên yekem ê berjewendiyên kesê din in. Walla em wekû gundî, daniştû gundî Nagurdan bi rastî herasan bûyîn bi dest em me'melan û bi dest em palawganowa. Inca eme xêrekeşî eger bo mîletî xoman bûaya qeyna. Min çend sal e bem deşt û dera yem û ez çimke daniştû gundî Nagurdan im hîç kêşeyek im nebûwa. Wetî em mesfanat û netê ro li tûşî nexweşiyek bûm çareserekem a eme ye. Zêdeyî 200 kargeh, bender û parzûngeh li devera Tanjeroyê ne ku piraniya wan bê molet in. Em diçin Qeymeqamiya Silêmaniyê ku ew behsa veguhestin û mercên lîsansdanîna wan dike. ساحەی سوتەمەنیمان ئاگادار کردووەتەوە کە لە ماوەیەکی دیاریکراودا کە ئەو ناوچەی تانجەرۆی شاری سلێمانی بەجێ بێڵن و پەیوەندی کەن یان بچنە ئەو شوێنانی بچنە ئەو شوێنەی کە بۆمان دیاری کردوون کۆمەڵگایەکی هەڵگرتنی سوتەمەنی هاوچەرخە کە ڕەچاوی هەموو مەرجە سەلامەتی و ژینگەیەکانی تێدا کراوە و ئەو شوێنەش ئەکەوێتە نزیک گوند یەک ماڵە پێش سەیتەرە تازەکەی عەربەت لای مەیانە تازەکە ئەچێت ئەو شوێنە و ڕەچاوی هەموو ئەو مەرج و ڕێنمایانە کراوە کە پێویستە لایەن لە دەوایە حکومەکانی سلێمانیە مامەڵەکان ئەنجام دای وەکو بۆ نمونە بەرگری شارستانیە مثلەن ژینگەیە. Bandorên biryarê digihêjin Germiyanê jî û Serokê Partiya Kesk a Kurdistanê ku taybet e bi warê hawîrdorê, amaje bi paqijbûna rûbereke berfireh a hawîrdorê dike bi cîbicîkirina vê biryarê. لە ڕووی مەسەلەی پاراستنی ئاو، خاک، هەوا سەتاسەد پاک ئەبێتەوە، چونکە ئێمە هەر گواستنەوەی پاڵاوگەکان نییە، شەریکەکان نییە لە ناوچەی تانجەرۆ کە ئاوەڕۆیان ئەچووە سەر چەمی تانجەرۆ لەوێوە بۆ دەربەندیخان و سەدی سیروان، زۆر جار هەبووە حاڵەتی ئاوی دەربەنیخان و باوەنوور و کەلاریشی پیس کردبوو. زۆر لە چڕی دانیشتوانەوە دوور ئەکەوێتەوە، نزیکەی 8 کیلۆمەتر لە چڕی دانیشتوانەوە دوور ئەکەوێتەوە، واتە ئەمە شێوازێکی ستانداردی عالەمییە. Çend sal in welatiyên wê deverê û jîngehparêz daxwaz dikin ku lez di cîbicîkirina biryarê de bê kirin û ew daxwaza ku ev çend sal in heye bê cîbicîkirin.